Li bajarê Til Temir çeteyên ciwanên şoreşger yên faşist bi mebesta qedexekirina vejandina salvegera koçberkirina bavê netewa kurdî Mela Mistefa Barzanî yê nemir êrîşî nivîsgeha Enekesê kir. Di çarçoveya berdewamiya êrîş û binpêkirinên ciwanên şoreşger yên faşist yên bi ser nandozên PKK'ê ve di dermafê gelê Kurd de, doh di nîva şevê de nivîsgeha Encûmena Xweceriya Til Temerê ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê rastî êrîşê bi keviran ji aliyê faşistên ciwanên şoreşger ve hat û kelûpelên di nav nivîsgehê de hatin şikandin, ew jî mebesta rêgiriyê li vejandina salvegera koçberkirina Mela Mistefa Barzaniyê nemir ku amadekariyên wê têne kirin. Li Rojavayê Kurdistanê her dem û demekê ciwanên şoreşger yên faşîst êrîşî nivîsgehên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê dikin û rêgiriyê li kar û çalakiyên wê dikin, her wiha endam û alîgirên ENKS'ê ji aliyê wan ve têne revandin, tanha pêkênerên van kiryaran jî nehatine sizadan. Ev kiryar jî yek ji sedemên rawestandina danûstandinên kurdî-kurdî ne.